Projeyek siyasî bi li hundirê Rojava jî û bi nisbetî Sûrî yanî bi giştî. Li vir Emrîkî bi rastî wek ez nav lê bikim wek di riyan de divê bê meşandin yek jî bi aliyê çareseriya siyasî ji wez'ê Sûrî re bîtir tesîra wê li Cinêf û li dervayî Cinêf û pêwendiyê wan li gel dewletên din yanî navnetewî hemû vê mesela çareseriya siyasî di bin wêna de teban avakirina yasayekî ji bo Sûriya misteqbelî tertîbatên întîxabat helbijartin bi nisbetî misteqbelê Sûriyê yanî gelek tişt hene divê tefkîr pê hebe ji bo ku wê çawa bê avakirin û gava dudiyan yanî ew riya dudiyan ku Emrîkî ji wan tê xwestin li ser wê kar bikin bi rastî a Rojava ye. Çareserîk siyasî ji bo Rojava navbênê her du aliyên siyasî de yanî di bin îşrafa wana de tefahumek siyasî heku pêk were Wedê Kurdî serrast dibe, eva gor bercewendên Emrîka tê, yanî ji wan re baş e, wek ku ji Kurdan re jî baş e, lê ji wan re baş e ji ber ku gelek problemên ku li pêş karê wan heye yanî çareser dibe. Li vir yanî ew her di aliyê siyasî Kurdî bi rastî wek Encûmena Niştimanî Kurdî û aliyê dîn em lê bikin tevdem be, ew rêveberiya xweser be. Li vir ew tefahumatê siyasî Yanî Emrîka dewra wê wê ji xeyrî xwe bîtir hebe ji ber leşkerê xwe li wir e, ji ber ku îmkan li cem wê pirtir heye. Lê dewra Başûrê Kurdistanê Serok Mesûd jî di vê meselê de heye. Ez bawer dikim heko Emrîkî cad bin vê meselê de wê karibin Kurda li hev bînin wê yanî rêve.